Paşê dîsa kur dibêjin, Buharî pez, payîzî rez, zivistanî ez. Efrîn. Efrîn, belê, sax bî. Ev dera li ser wexta em kanin bibêjin ev ê pir li ser demên berê ditebiqîn. Ana kêm ditebiqîn. Çima pez ana kêm e û rez jî kêm in. Ev jî li ser ino payîzî pez, xizmeta pez û hilînandînana pez û wek gotî dûştin û bêrîvaniya wî û penêr çêkirin, mast çêkirin û zexîre ji şîr çê dibe radihiştin heta havînî û zivistanê. Û payîzî jî xizmetê reza dikirin. Berez jî sunciq jê çê dibe, cem e sunciq dibên, cem wa çi dibêjin ez nizam. Ew benîkê ku gûz tê de û ava tirî bi ser de em dibên sunciq û hinekî weke nanê sêlê ava tirî wir û radixistin ew jî û hinek jî digotin qirme kêsme ew jî bi bilxur dera bi simît çê dikirin û gûz û erê na dikirin nav ew jî weke helwiyatê zivistanê bûn yanî. Ji xwe re hildihanîn zivistanê mûj, mûjê çêdikirin. Îcar ev xizmeta ku li biharê ji pez re bûyî û payîzê jî ji rez re bûyî, îcar gî ji min re ma zivistanê liga ser hev bavêm û ji xwe re bixwim û vexwim. Ev e. Yanî Piştî karê bihar û payîzî ne? E, min karê biharê kir ji pez re û karê payîzî kir ji rez re. Îcar zivistan e, sar e, serma ye, divê ez malê rûnim, ev tiştê min rayê jî ji xwe re bikim. Yanî xizmeta nefsa xwe bikim vê carê.